Hocam insanlar bir fotoğraf çekiyor. Merhaba ketkarên heja, merhaba jinên tekoşer, merhaba ciwanên berxwedên, yekê gulanê li we hemûyan pîroz be. Ketkarên ku keda wan nayê dîtin, ji bo keda xwe derketin qadan û berxwedana xwe mezin kirin. Ji polîtîkayên xizaniyê re gotin na, ji polîtîkayên ku li ser gelan tê ferskirin, ji xizaniyê re gotin êdî bes e. Weka her jarî dîsa divê berxwedana ketkaran da jî yên ku serketin, yên ku berxwedan ketkar bi xwe bûn. Desthilatdar ji bo berjewendiyên xwe, ji bo ku îktidara xwe bide meşandin, êrişê kêde dike, êrişê jinan dike, êrişê ciwanan dike, êrişê gelan dike. Îro jî ev polîtîkayên şer didomin ne tenê li Amedê, ne tenê İstanbulê, ne tenê li Ankarê. Em dibînin ku ew dijmirantiyan ku li ser gelê Kurd li her deverê xwe nîşan dide. Îroj desthilatdar ji bo ku xizanî neyber bi çav, ji bo ku ew ciwanên bêxanin neyber bi çav, ji bo ku dev ji qesra xwe bernede, dîsa dest bi polîtîkayên şer kiriye. Em dibînin bi taybetî rojên dawî da bi hevkariya PDK, AKP çawa êrişê gelê Kurd dike, AKP çawa dîsa polîtîkayên şer dixe meriyetê. Em dijminatiya AKP û MHP baş dizanin. Yên ku dibêjin em operasyon dikin, di esasê xwe da dixwazin qirkirina Kurdan pêk bînin. Di esasê xwe da dixwazin başûr jî dagir bikin. Di esasê xwe da êrişê Kurdan dikin, ne tenê Kurdê Bakur, ne tenê Kurdê başûr. Êrişê Kurdên başûr jî dikin. Lê em ji vir carekê din tiştî dibêjin. AKP û MHP desthilatdarê ku desthilatdariya xwe li ser xwîna Kurdan ava dike. Bila çi hêzên Kurd nebin aletê van polîtîkayên xûnxarî Kurdan. Îroj ew şerê ku li başûr, şerê ku li Bakur, şerê ku li Rojava li dijî Kurdan tê meşandin, ne ji bo hêzekê Kurdan e. Li ser gelê Kurd tê meşandin. Heger hêzekê Kurdan, partiyekê Kurdan bibe aletê ev polîtîkayên qirêj, dê gelê Kurd çi carî ew hêzî, çi carî ew partiyê ew neke. Gelê Kurd çi carî xıyanetê ew nake. Em ji vir carekê din wê bangewaziyê dikin ku bila PDK ney lîstika AKP û MHP, bila PDK nebe lîstikê ew desthilatdara ku dijminê Kurdan e. Gelê Kurd, gelê Kurd şer naxwaze. Gelê Kurd naxwaze PDK li dijî Kurdan tê jî digere. Û dê gelê Kurd dê dîrok çi carî ev polîtîkayên PDK qebûl jî neke. Em baş dizanîn ku AKP û MHP
kirin. Em çoğu lidişi kızaniye dertin, em de heman demeda lidişi şerci dertin. O em ketkar, em civan, em jin, em gelip kurt, de tücari destur nedin ku, em şerek rejim ser gelip kurt'ta yaşandın ser bikeve. De çoğu diroke de her cari düşmanın kurdan unda kirin, de dirok dis afa dubara bike. Yek bu nedişi kurdan, nedişi gelan, nedişi